Bi berfirehî min ser mijarê rawestin em bizanibin rewşa dawiya hilbijartinan duê çawa birêve biçe ku demeke Kurd jî jê re maye bi taybetî jî berbijêrên Kurd, dengderên Kurd wê li gel me be Sidqî Zîlan ku parêzer û siyasetvanê kampînaya hilbijartinan li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Gelekî spasiya te dikim ku tu mêvanê me ye berêz. Wekî ku em dizanin ku kampînaya hilbijartinan li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê gelekî germ dibe. Hemû partiyên siyasî di nava liv û tevgerê de ne bi taybetî jî ku ji bo nêbidestxistina dengên zêde bi taybetî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê. Sê hefte mane ji bo nîroja hilbijartina ku em behsê bikin. Yanî Dest pê dike êdî di nava evê dema ku em behsê dikin. We ew hest heye ku wê ev hilbijartin çawa bi rê ve biçe? Wê çawa dengderên ku bikaribin vê qazancê bi dest bixin yan jî vê yekê bikin qazanc wekî xwe, ji bonê xwe? Yanî ev ya 100% nexuya ye. Sê çar îtîfaq heye ew îtîfaqê En qewî du heb in, yek Îtîfaqa Milletê yek jî ey Cumhurê. Ew ê ey Milletê CHP serokatiya wî dike, ew ê din jî ey Cumhurê jî AKP serokatiya wî dike. Kurd jî piranî îtîfaqek çêkiriye feqet Yanî çiqa deng bigirin 10% daha 12, 13 belkî înşallah daha ziyade karibin ew jî nêvê Kurdan yanî heta ana alîkarî nêvê Kurdan ke Kurdê metropolê Tirkiye daha ziyade heta îro nêvê nêvê em karin bêjin alîkariya AKP kiriye. Heta hinekî bajarê Kurdistanê Bakur jî mîna Çewligê, Malatê, Adiyaman yanî Samsurê hinek bajarê din. Yanî nêvê Kurdan em karin bêjin alîkariya HDP kî bi partiyê din ana beşdarê hilbijartinê dibe, Partiya Çep û Kesk herhalde. Yanî rewş ev e feqet ew ê partî piçûk jî karin denge xera bikin. Mîna eger em Reîsî Cumhur bêjin Muharrem Înce eger çar pênc puan deng bigire alîkarî bigire Kiliçdaroğlu ew ê yekem da Yani sîstema Tirkiye eger 51 bigire, 51 bigire gava yekem de dibi Reîsî Cumhur eger کاک سدقی لەم بانگەشەی هەڵبژاردنە هەست پێ کردووە کە چ لایەنێک لە ڕووی جەماوەریەوە لە ڕووی پاڵپشتی خەڵکەوە بەهێزترە؟ یعنی hinek me got bajarê Bakur da HDP yani alîkarî wî yani zêde ne 50%, 70, 75 bajar hene heta 80 diçe. Fakat nêvê bajarê din zî nêvê nêvê yani digire. Metropolê Türkiye nêvê Kurdê Bakur dervey welat dijin. Yani Stenbolê, İzmirê, Antalya, Mersin, Adana, Ankara hinekî zû çûne feqet hinekî 100 salê dawî çûne, hinekî 50 salê dawî çûne. Yani metropolê Türkiye de mesela Stenbolê nîzê 3-4 milyon Kurd hene. Hejmara wan 100% nexuya ye em nikarin bêjin. Ana we anî zemîn genç pirin xortê me ew ki nû vê heqê dest xistine. Baş te behsa gencan kir berê Sidqî ew ew şans heye ku genc bikaribin bêhtir dengê xwe bidin kê wekî ku diyar dibe wekî ku di nava hilbijartinan de xuya dike yanî 4 milyon genc ku bikaribin vê carê dengê xwe bidin wekî ku me behsê kir pêşerojê diguhere. Car li gorî nerîna we ew genc yanî meyla we li ser kîjan partiye bêtir? Yani ev ez em serî de bêjin en ziyade wekî pêşbînî ku em behsê bikin. En ziyade genc Bakurê Kurdistanê de hene. Ev ya jî Şirnaq yekem e, hinek bajarê din Sêrt, Bitlîs, Diyarbekir yani nüfusê Türkiye jî en ziyade Kurd zêde dibin. Ew jî ev ya em serî bêjin. Wexta ku hinekî anketan em dinêrin çiqa rast e rast nine ev ya ez nikarim manîpulasyon bikim. کاک سدقی بەڵێ ئێمە لە سەرەتای دەستپێکردنی بانگەشەی هەڵبژاردنەکانی تورکیاوە ئەو پرسیارە دەکەین کە بوومەلەرزەکە چەند کاریگەریە بێت بەسەر دەنگدەرانەوە بەسەر ئەم هەڵبژاردنەوە بە دەرەنجامی هەڵبژاردن بە لای چ لایەنێکدا دەشکێنێتەوە؟ Ez eviya temam bikim yanî du namzetê sereke me got Erdogan Kiliçdaroglu yanî Kurdê me piranî gencê me jî daxil Kiliçdaroglu alîkariya wî bikin feqet Erdogan jî hinekî Kurd deng bidin wî eviya jî xuya ye hinekî partî mesela mîna Hudapar alî mutefîkî wî ye Hinekî cemaet û terîqetê jî em karin bêjin feqet nayê vê manekê giş alî îslamî cemaet alîkarî wî nî. Hinekî em zanin şexsiyetê îslamî cemaetin jî Kiliçdaroglu jî alîkarî bikin ew HDP jî alîkarî bikin ev ya jî rastiya me ye. Ey duyemîn en ziyade AKP dîsa Tirkiye seraserê Tirkiye deng bigire feqet CHP partiyê duyemîn e. Ji bo me Kurdan HDP muhîm e. HDP daha ziyade muhîm e. Ew jî dengekî baş bigire înşallah. Ji hevkara me pirsyar kir li ser bandora em bêjin erdhejê ku vê dawê qewimî li ser dengan, li ser hilbijartinan, li gorî mesen birawird bi hilbijartinên berê ve yê ti bandora xwe hebe? Ew mesele pir girîng e yanî meseleyekî dîrokî ye ne meseleyekî em piçik bibînin yanî deh bajar bajarê me hinekî daha ziyade Meraş û Samsûr û heta hinek bajarê din heta Meletê belê pir ew diye pir tengasiyekî mezin diye. Hinek însanê me goçber bûne. Însanê me pir goçber bûne. Yanî ev ya deng bidana mesela hinekî belkî firsetê wan tune be nikaribin werin welat meseleyê din zî hene edres eger guhartin çêkin karin cî ku nîşticî ana ana el an kê derî bin karibin deng bidin feqet ew zî belkî îhmal bikire çunkî jiyana însan wexta ku sabûte bû nikare hinekî tiştan cî bîne hinekî şert û hene nikare cî bîne yanî ez tengasî dibînim vê meseleyê de ev ya tengasî ji bo seraserê Tirkiye jî tengasiyek mezin e û xaseten ji bo cî ku ew zelzele çêbûne deh bajarê me xaseten çar pênc bajar Serokkomarê Tirkiyê di dawî gotara xwe de behs li wê yekê kir ku eger yanî bi merc wekî diyar bû eger meselen ez derketim yan jî deng zêde ji bo min hatin dê çend projeyan nizam kîjan deverê ava bikim nizam yanî ev e Dibe ew yek ku deng falen yan jî em bêjin di nava Kurdan de zêde bibe yan jî di nava dengderî yanî dengê xwe zêde bike bi vê mercê? Vê mijarê ez baş agahdar ninim yanî baş me pirsa we jî baş fehm nekir hûn. Yanî em bêjin di nav partiyên siyasî jî bi xwe ne tenê Serokkomarê Tirkiyê di nava kampîneyê de yanî di nava bi taybetî jî Mirov nebêje wekî qazançkirdin, yanî mirov bêje diçine deverên erdhejê, cihê ku hatin rûxandin, avahiyên ku hatin rûxandin. Yanî em bêjin xelk bi vî awayî tê qazançkirin ku eger dengê we ji bo me hat em ê projeyên niştecîbûnê zêde bikin, malên nû ji bo we ava bikin. Ev ya nazam xelk yanî bi wê hestê diçe ser dengdanê û dengê xwe diwa partiya. Yanî ew meseleyê de partî seraser xeyret dikin. Mesela vê eydê de cejna Remezanê de Erdogan jî berî jî yanî partiya wî jî seferber bûn. Partî muxalefetê jî seferber bûn. Her yekî bajarekîn çû ji bo yekê xwe bidin hezkirin, bidin gelê van bajaran bidin hezkirin. Hinekî weadê wan jî hene. Hinekî dibê Yanî meseleyê aborî, meseleyê din pêşerojê de weadê wan hene. Hinekî dibên em mesela Kiliçdaroglu got em xanî wen bê xanî we nû bê pere çêkin. Hem ji bo esnafê hem ji bo malbatan. Erdogan îlan kirin ku nêvî ji bo Stenbolê dest pê bikin seraserê Tirkiye ku nêvî em didin yanî nêvî zî hûn bidin ev ya zî em bi şeklekî alîkarî bikin yanî kredî bidin yanî Eger xelq bawer bike muxalefet daha ziyade weadê wî daha ew in. Daha fire dibêjin, daha zêde dibe em alîkariya we bikin. Feqet ev ya bawerî lazim e. Eger hilbijartinê de gel te bawer bike alî te tê. Wexta ku bawer neke tiştek ku tu dibêjî afaqî bibîne alîkarî nake. Ew mesele zî heye. بەڵێ سدقی زیلان پارێزەر و سیاسەتڤان زۆر زۆر سپاس کە لەگەڵمان. گەلەک سپاس یاوە دکەم.